Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Müslümanê ezîz esîle zêde qedirgiran, selama Xwedê li ser we gişa be înşeallah. Wan tev bi xêr hatin, ser sera serçeva hatin, xêra we gişayê qebûl be. Ez niha vê gavê li gundê Eyşikê mîvanê apê min î Bekir im. Apê Bekir, tu jî bi xêr hatî. Tu çawan î apê Bekir? Tu baş î, rehet î, silamet î? Elhamdulillah, Xwedê ji te razî, em jî baş in. Ji Xwedê başiyê te dixwazin. Apê Bekir, em berê hez bikin, te nas bikin. Tu kanî xwe bi me naskirin bidî, emrî te, zarokê te û torinê te. Belê Xwedê ji te razî be, Xwedê bê umetê ra we, Xwedê bê te ra we jî. Amîn. Emrê me dikeviye 62 diyan e. Belê. Ê berê di va 62 diya de me qasî ê 82 diya jî diye çi ku yoxsirû tunebûna berê û eziyatê berê me hewna gî derbas kir yanê ku bavê me 90 salî xwe dî çû rehmetê ê ku bavê min dîn olan min jî dîn. Te jî dî. Erê. Ê apê Bekir win çend biran e, çend xwişk in, çend zariyê te hene? Em pênc biran e, du xwişk in, zar û deste ramîsin heft in, çar lawik in, sisê keçik in. Maşallah. Ê gî zewicandine tek keçikekê min teva min e. Neviyê te çend in, neviyê te, torinê te? Wala torinê me ê bîstan e, ê 21 a jî li rê ye înşallah. Maşallah, bi xêr û xweşî. Xwedê ra we, Xwedê bi emrê wan ra we jî sax bî. Xwedê Teala ewladê salih ke înşallah. Sax bî Xwedê. Pîrek çend in, pîrek? Ê pîrek yek e me çikî kire heqaret yanê heqê xwe van mixtarî mezin du du wina edaletsizîya welatî mêson me yek bo an pîrek yek e. Yani tu de lazım e tu du yana. İlle du du na sonuk ku qarberlik bu yek çiçki pir ezmiş bu yani çiki. Erê. Elim niyeta de tu nevi yaşi şun va tu diyaki bes eydi. Dilê min hinekî hê ez nevêrme. Duym yani ku bariyak nanê xwe dixwim ez dibe ku hev jî min de herime yoxsam dilê min hê. Na na aman bira bira anê nebîsê aman. Dilê. Lê Apê Bekir navê gund gundê Eyşikê ye. Erê. Erê girêdayî navça Hewagê ye. Erê. Hewag girêdayî Urfê ye. Erê. Tu li vî gundî hatî rûdinê. Tu li vî Erê. gundî mezûn bûyî Apê Bekir. Belê. Pekî ez çûme Ewropê wê demahanê li Almanya, li wê Erê. derê jî min tu dî, tu li Erê. Ewropê jî. Erê. Va çend sal in tu li Ewropê, tu sebê çi çûyî Ewropê? Welle Seyda ez li boy tenewinê çûme Ewropê. Yani em pênc biran e li vî gundî însana hineka însanê me derketiye Ewropê xwe pir wenda kirine. Ez vê kanim açık bibêjim ji te re. Yani pênc bira cote qonderê me tenê bû. Pênc bira Pênc bira cotek cote sol qondere pêlav. erê sol me hewa kî biçe taziya bûka erêna wî ev sola pêkira şalwer yek bû. Yani ê di her şalwerekî dehe pîne lêwin hewa di kar mar de li xwe dikirin. Me va yoxsirli niya gî kişandin niha jî hemdû Xortên ha nizan pîne çi ye. Teva Erê, herekî deh pîne- 12 Pîne wexta ku diqetin cawnî ji eynî ji wî rengî we ya xwe ji wî rengî Qeynax dest dikin. nekev rengekî di da tîne ser pê de didirûn bi wî re diwîn pîne. Pîne. Erê. Erê Ewa erê. pîne. E peki yani ji bo yî tunewinê. Erê. Te got ya tunewin Erê. kerasekî ney xweş e. Erê. Ji bo tunewinê tu rewî çûyî Ewropê. Belê. Sene qaçê de tu çûyî Ewropê. Ez di 92 diya de çûm. Wê çaxê tî zewicî wî hingê. Wê çaxê zewicî û şeş zarokê min jî hewin yekî min Xwedê çel rû dû min re da. Maşallah. Erê. Peki çend sala te nedî ewî Ez- çel rûy pê te re dayî. Ez ji wî hawî de çok şükür ez çikî jêhatî bûm. Ê ku berê çûn gereke ku bi pîreka xwe Alman re kaxezê xwe çêkirina. Bi zewiciya. Bi zewiciya. Ez wê çaxê sala du sal û ya meha sisiya û ez hatime îzna xwe sifteh. Sê meha de tu hatî. Na du sal û sê Du meha. sal û sê meha de tu Erê. hatî. Maşallah. Du sal û sê meha. Tî jêhatî bûye Na rastî. jêhatî û cihawî de Erê. jêhatî me. Ê apê min î Bekir, em bêjin sala 92 ya vir de, tu li Erê. Ewropê, Erê. li wê derê tu şixulî. Erê. Elhamdülillah hinekî destê te pere jî dî. Erê. Peki em bêjin apê Bekir qiyasê Ewropê û qiyasê welatî xwe tu kanî ji me re bikî? Yani li vê derê ê xwe rind çi ne, wê derê çi ne? Qiyas. Yanê Ewropayê welata no welatê me ceneta vê dinyê. Erê. Binê ku em li wê derê belkî tu jî hatî çûyî. Erê. Xwarinekê ku em hîn dixwine jî xwarina welêt e. Ji me re yanê tê virê ha. Ji vir. Lê ji vir me Pîvaz e, fireng e, xiyar e. Gê gê tiştî me Zebze, meywe. tê te got erê. Va tişta kî ji vê derê tê tek tiştê me kêm temelê me vir ne saxlem e. Yanî em ne saxlem in. Em. Em ne saxlem. Yanî em karekî dikin, kedekê dikin, em heqî wê nadin. Em heqî wê nadin. Yanê ku tu çi dikî tiştekî îllam nîve nîv mesela ji te tê dizîne, ji te çi dibîye tu tiştekî tu tehmê nawnîye. Dereka ku edalet tune ve jî îslametê çikî kêm e seyda. Ez vê xwendiya min tune ez tewr rokê jî neçûme mektebê. Ê temelê îslamiyetê edalet e. Edalet e. Edalet e. Edalet e. Hezretî Umer razîbûna Xwedê li ser bê got herin got ew dîwarê we ji camiyê re çêkirî bişeetînin bes edaletê meşeetînin. Yanî ji vê gotinê te ez vê fehm dikim tu dibî edaletê wan ji ê me çêtir e, pêşdatir e. No waniyê de yanî em no ev ê berê ku em bê li vê derê li orta Gonîgê û Elmerdana Erê. Erdekî me hew. Erê. Erdekî me hew nê wî erdî pê re pê re digotin Mehmecan. Erê. Mehmecan bavê min rehmetî digot Mehmecan ji meriye disîne rih û can. Erê. Tevî bi kevir û sala ku me Mehmecan diçand Erê. Ot erebe îsa tune. Me li wê derê kotekî xwe yî texta dibir, Belê. di orta gênim de vedigirt, em ser ra diketin, înî û înî em dihatine mal. Binê ji îniyê de germa havînê heta îniyê di bin Wey, pênce wey. dereceyî de Germê de. heft ra me av çav şuştin îsa nadî. Tune bû. Em dihatin dayika min rehmetî soxmê me qutik. A cilê me dikirine avê berê nerm diwin ku hîngane biguviştina wekî di ji xwî eşq bûnê teq û bişkestana te guherî. Way way way. Me va ev na gî dîn yanê çox şukur niha jî hewina dunyê nemet gî pir e gî xweş e em qîmetê îsa nizane. Em qîmetê hev nizanine. Em qîmetê hev di nizane. Yanê Erê. mesela niha Ez tê me wanî tê me Eyşikê wellahî ku kesî xerîb me de tune em gî pismamê ev din e. Erê. Wall merî tew nizanem yanê rojê te mînê pênc deqa derbas e. Te gî bi hev xweş bî neqlê herî li odayekê rûnî sohbetê bikî şora îslamiyê bikî xweş bikî. Xweşî bibe merî xweşî derbas. Rindî rind e. Te got erê pir rind e wanê. Ê apê min ê Bekir te demekê te ji min re behsa întizariyeke xwe kir te got min rawû heft kêl bûn deh kêl bûn te got min zêviyê xwe çand paşê ez çûme Eyntawê beton tu wê kanî ji me re bêjî. Erê Eyntaw ew ne tiştekî Na na te te sêrê de dest pê bike te got al vê vî va gundana yekî min çandibû. Na min Erê. min li Elmerdana çeltim genim Ji hevalekî re çand. Erê. Qadirê me Yani şirîkî, ortaxî. Erê. Min jê re erd hewa çand ez rom ê tema ku genim spî dibe jî pir tê xanê. Erê. Î kes ku merî di wê hindik e ku spî dibe merî çavê meriya jê tirse. Erê. Di hewa kî kê bi desta were çinîne. Belê. Gî bi desta. Bi desta cem tenê me. Te wê çaxê zewicî wî? Lê wê çaxê zewicî Erê. Erdal tenê lawkê me Erdal tenê. Ê mezin tenê hebû. Erro min xwe Sweda li ot ereba xwe kir ez çûme wê derê. Çûme wê derê ortê de rûniştim mîna gundekî. Erê. Ez nêv de darime tême darime tême orta nîvro taştiya de anca pîrê taşta min giyande min. Erê tu palê dikî. Ez palê dikim. Hat Ez dişirmîş bûm va pîra kê çel rû pêncer rû Rê herê were. Merdana re vê bi kerê û vê taştê ji min re wine were ku çito hat min taşta xwe xwar û ê xwe ku min çinî me hemêzê xwe rakirin kirine rewaq em dibê rewaq me da hev. Rewaq. Rewaq min pêçikekê xwe çinî yeka dirêj bi tenê. Tenê. Erê wele. Erê. Dewam ke. Erê me hewa çinî werganî ew hat Pîrê taşta pîrê taşta manî. Pîrê taşta manî min ker berre da me da haşa da pîşî xwe min pîr li erebê kir ez hatim va çata qizlerê min pîr danî. Min got here mal got ça tu parê nakî min got na. Ez ketime rê çûm min xwe bi at erebê ez çûm Ebdê me newî şirê rehmetî. Gundê Guezlê meletiyê dikin. Erê. Ez çûme wê derê sê çar zorê xwe hew Xwedê jê razî be însanekî pirî feqîrî temîz û bêxwedê cemaeta min jî. Amîn, amîn, amîn. Ez çûme wê derê min got işte genimekî min heye bi qewala bi te dim. Axirî em fiyata wê çaxê li hev dihatin. Em li hev dihat wê çaxê xwarcekî me tosinê dolmişçiliği dikir. Posta gund û. Belê. Min hat tîpekî xwe çû doşek û organeka xwe li hev digerand û Belê. siyar bûm ez çûm Eyntaw. Ez çûm Eyntaw şixulîm yanê me hev perê wê qewala wî mêrkî îna bike min di rokê de derxist. Ez rokê sê derba çûme bêton. Sê posta çûm Pê hev genima çinî. Te rokê sê yome kirin. Sê yome qezenç kirin. Ez binê Xwedê ta li hev banî beton edeta betonê eyn ta werganî û hetanî se dew du diya yoma ku ji dew du diya şinda yoma ku Xwedê ta li hev banî bi şev jî em merdîwanekê tal kin ku şalê siweda di ser re tabla wê tal kin. Te pir eziyet bi vî canî xwe kiriye. İşte me eziyet bi vî canî pir kir. Ma salê me emrê Zemanê berê Emrê te ne seke 61 62 62 ne hene digot min bizewcînî. Lê lê İşte me xwebanî me. Tu niha newîriye behsê zewacê bikiye. Xwedê li ser rasî bê. Ê heweş tim ber re hê mexsed. Na na ama wî arî wî arî pir geş meke gur meke. Wî arî bitemirîne avekê lêke. Yanê tiştekî pir me niha Erê. Ez bibêjim li wê derê me gerçek eziyet pir kişand. We pir kişand. Wellahî ez carekê çûme Eynta bêton dişixulme. Bêton dişixulme yekî nixrûtê nêvî xwe Mistefê neqevê xwe pê re diwê qêmeqêm. Belê. Kirine qameqam pê re diwê qo newê qameqam kes nas nake. Mîna ku çito nêvê bavê min rehmetî bi Hemed û ku neyê zarê germî kes nas nake. Te got erê. Erê. Ez çûme wê derê odaka xwe hew diheka virê xwe bodrim û diheka virê xwe nêzika eydê dikirin ji xwe re bêsê dikirin difirotin. Hev oda bi kirî da min seyda qulikeka waniye çûçikî se tê tune û a germa havînê Hepsa Diyarbekir e. Te got erê. Min hepsa Diyarbekir e. Erê ji te. A tê de raketim yew rokê nîşev bû. Yew min got morê min neketo ez ba piyê xwe xwiyê rêş dikime dikime dixênde xoce bê Ellahu Ekber jî ez kê ram herme bê to ne. Ê te çav jî nedane hev e? Min dî ez nikame çavê xwe jî bi hev dime. Yew min got niha ma eyd bûye dinê gîj min de ketiye her rew min cileka xwe derxist ziqaqê berd qêpir rêxist û. Li Eyntawê ortê ziqaqê tu raketî. Îna bike ortê ziqaqê teqiyam. Teqiya erê wele. Tiştekî kin wanî min li xwe hişt û min xwe kire kêndir navê ku ez wer bayê honik li min xistiye bi xwe ve çûme. Bi royê te xwe hesiya royê te germ kirî. Xortiya ku mal qûsorê ye. Erê. Bûka sogirtiyane nayê ku kes wir here firnê siweda ez jî werganî dirêj kirî me kinc li min tune tek kîlo tek li min e te got erê. Ya Rabbî. Divê lew rawe rawe te çi re xwe wer kiriye min hola xwe kir hemû bi doşek û betanî metanî xwe kir di revan de xêne yanê va gî îskenca ku me xwarî. Va gî întizarê, tinewûn, eziyet. Neku tu kê bê însanê ku yanê digê tiştekî şûneka xwe xweş tê jî îlla bin kopirina zor re derbas dibe. Derbas dibe. Heya tu tengayiyê newinî, tu ferelixiyê nawinî. Yanî ji gotinê te ez vê jî fehm dikim wan kêfî neçûne Ewropê, ji tunewinê, ji întizariyê, gundê Eyşikê belkî avê me re têr vexwarê tunew. Tiştek me li vê derê emrê min gihîşte vê jî. Mesela su çel pezî me hew. Belê. Hewa dayika min rehmetî li vê derê em ber dan şûna va xaniyê qêdir. Me loqê berfê çêdikirin, dibirin dikirine biroşê, ar dida bin diheland, me dida pez. Av tune û kun pez vexwe me ji berfê diheland. Wey wey. Te got erê va ewna re em gî derxist. Havînê we çito ava xwe temîn dikir havînê? Havînê av av hew ma. Hev av înan bike mazot niha lîtrê xwe bi pênce mîlyonî pir ji niha qîmetlitir û me newêr û digot lo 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 digot rijiya bi qeskê te vexware welo birjanda. Em binê ya diçûne bîra Qeraxlê ya Qizlerê ya ji Elmerdana me diçû firçak av dihanî me firçe sibh vê taliyê derketi bîdon. Berê ew jî tune bû. Hev tune bû. Hido çar debol kera dikirin Me bi 14 bû, bi 14 bû ji bîrê Elmerdan û Qeraxlê a me îhtiyaciya xwe dihanî ava xwe. Sarûnc fîlan gundê we? Sarûnc mo sarûnc hew di du meha de diqediyan. Diqedî ew jî haşa gî kurmê sor ser diketin. Hewa mînê saçma li serî reş û zate me satil lê dixist. Bişkul ji wê de diçûn me hînga satilê xwe tê de dikirin. Ya Rabbî. Me va tiştana yanê na însanê me hineka dengê xwe xeyb kiriye. Ya û divê me ji berê de kêf dikir, me ji berê de wanî dikir welleh bîlleh me tu rojî kêf nekir, em giş dest newînê çûn. Yanê yekî ku bêhe bi kêfî xwe ketime riyê Ewropê ye. Ez bi xwe tesbîye nakim, haşey te derewa dikiye, em gî dest newînê çûne, ez anca vê ser şexsê xwe bêm. Yanê li vê derê mesela va son sê sal, çar sala û vir de pir însanê ku ji rê derketî kêfî dare pir e. Pir e, pir e, pir dare. Mesela di vê dormê de ku niha yek ji min pirs dike, law ez divê ez kê lawkî xwe bişînim, ez duyim ku ez im lawkî xwe meşînê. Ya dûr me dormê xwe jê min çêtir e, tu kê lawik bişînî çi ye? Sebê çi bişînî? Ha ê ê ra wanî bike. Tu çi re te çi rê xwe birine? Ya ez ê li wir im. Ku min birî sol tune wez pê kim. Hema niha çok şükür. Durumê welê jê Ewropê xweştir e. Erê wele niha xweş e. Zengînê Tirkiyeyê de li Ewropê tune. Li wê derê tune. Tenê gava berê me behs kir yanî em bêjin va perê ku divên yastiq alti. Di na kê daweşînî tew tune 10,000 euroyê jê biqedê ha. Em bêjin malê me giya de îlle heye. Here Ewropê here qapı qapı bigere ew ê ku em dibêjin gawir Alman hezar kaxet berî wan de tune. Yanî zengînê me yê pir e de em nizane ya şemîş bûne. Em nizane ya şemîş bûne. Qenaeta me tune şükür em nakine kok û bidiya. Belê. Ku meriyê tu kuda şükür nekir meriyê rezîl bibe. Rast. A em çikî negê xwe jî em bîrde ji evê xwe bitir da vêne. Ji doşegê dirêjtir. Her û em bên te hatiyê te xwe li vê erebê kirî yew hukmê min tûrisekê dibî ez çi re herim dehinkî vê erebê ez ê xwe li tûrisekê me te guherî. Belê. Hate wê tolê ez car dijî yeka xwe tu mînê te bikirime. Lê hema niha karim me vê na va cîranê min va hanî ez ê îlam vê hûn me îşla te tê kepeze bibî. Ew pê minî bekir ser tunewûnê te mesele got tabî hevalî xwe nav meke belkî ewa jî guhdariya vê sohbetê bike bira ji me aciz newê. Te got em e li bîre eşkê ne. Bîre eşk yer alde va dera hanê ye. Te got em çûne yanî ser tunewûnê yanî meri naxwaze bê dizi Te got diziya zeweş e. Em newên dizi jî ma va dizî ye ma zeweş têne dizî. Ji tinewûnê yanî ha. Em ser tinewûnê dibêjin e. Em niha sê heval in li ber pezûn. Erê. Em li ber pezûn em çûne wê derê em pê re dibê Curnî Salhê Huskê li hindê Bîreeskê û Qulbedê. Erê. Em çûn wê derê me pezê xwe mexel kir. Dilê me zeweş xwest. Zeweş jî li Tu dera bê ber qizlerê tune ne. Te got. Azî got min da nav meke. No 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 ez eynî pişt qizlerê ne bi tiştekî bi dizî. Te got erê me ev tolo nekirî û tişte nekirî me du zewec. Here were zeweceke. Te got erê yanê em hatin me li wê derê zewecê kirin. Em çûn îca winde me hinekî diha binê Çimkî tirnewinê însanê ku li tirnewinê û dikeve nêv hewinê çav pir a acin te guherî. Em ketine nêv mekan û dudiyê xwe tenê ji biwirna. Hevalekî min got na got ez kê hineka şalwarî xak me jî. Me hinek kirine şêlwer lew xwediye bîstan me hesiyan lew care xwe. Yanî şelwer su şelwer ji xwe danî kire şêlwer kê rakê Kire şêlwer hid û doxil ser girê da em kê helna xwe ya her yek vêlekê bigine biwire ê çok şükür em negihîştin wê hev jî Ser me de hatin. Şev reşiye tabî, çav çava newinê. Me wanî tev teriko dû em rebiyan hinekî. Yanê saçme maçme me wer kirin lew çito bû. Yanê belkî ev ê tinebûnê ha te got. Erê erê. Te te mesela xweş digot. Te got wextê ku hatine me hîda em heriya kêlekê de riviyan. Qurşîna li pê me davîne sevê ku em aşkere newin me nas nekin em dengê xwe dernaxin. Erê işte em fedi dikin em taximdaşê hebin ku herkî qurşînek tê em xwe zik dikin erdê em dê li ortê qafî me ket. Yanê em wanî bakî tinewine. Wellahî ku tu niha ber bîstana herim jî ez da nagerim. Erê. Çunku binê ew digot çok şükür germ e niha hîn bihar e. A em li Eyşikê hêra ewr e, çilkê baranê têne me got bi çûnî min û te tev zeweş nexwar. Erê. Te got erê. Mewsîmê de zeweş maşallah. Ji vê nemetî mestirî dî tiştek dunyê hê. Na wele. Zeweşê Urfê Rihayê tew pêşin hîn en az sê mehî di dernakevin, çar mehî di dernakevin, min û te her û zeweş bû. Zeweşê xwe jî xweş bû. Lê canê me sihet bê. A vaya yanê gî tinebûn bû. Tinebûn bû. Gî tinebûn. Lê mesela mesela got te çû te ji biroşê te destê xwe tê de kir goşê cilixê te tev te bir. Na hewê biroşê hewa ne yabancî û hewê ê birê min bû. Ê birê min û birê min çikî li me yî qeheriyê. Birê te apê Os ê ji te meztir. Erê, tew mezinê me. Erê. Em çûn li wê derê em bi patozekê lê dixine, he patozekê lê. Ji qehrê hev re we herekî patozek haniye. Ê di hedo ê ku wî hanî pê patozê xwe lê dixe jî çekemezlixa gundan e çîçkî ji hev de ew ê digirine kêfa xweş in ku ara min û Husê kêm e. Bi xwe re wexta ku milê wê dadikine sê peçe dikine devê patozê Divê hop, divê hop, sewt yanê pir û pir darî. Lokê birê min, biraziyê min min dî rokê periyê xwe di ava ke ciliqekî bizdikî. Ciliq bizdikî, ciliq girt. Ciliq girt, li bo ciliqo muxirbê. Ro çû ava? Nawe şîv. Min got kê ya bi nêvrok ne, ya bi taşteke, bi hawiyekî yanê ke siva were xwarine. Hero bar ciliqa nêxwarine. Çû. Wara jî patoza xwe dewam kir, me çîçkî em bi sira patozê lê dixine, sisê çar xwe dirêj dikine, sê çarek dişuxulîne. Bi post em lê dixine. Her yek saetekê. Xwe ber hev diguhêrin. Xwe ber hev diguhêrin. Û çîçkî zeman çû, yanê qasî ku êdî ciliq dikele. Ez rewmî aweş çûme tendûrlixa wana min çû qapiyê tendûrlixê vekir, min dî hîn kozi bin de hindikî sor dikine hema êdî li vemrandinê. Va sêla nên dane ser devê biroşê ye. Biroşê şev reş e, çav çavan nabûnê ye. Newir me ceyranê ji bêxme, ceyran ampîleka tê de hê. Zer e. E newir me bêxme li pişt hêne qet patozê lê dixine. Ê bi te bihesin. Me hewa rehet ko bite erdê, ê ez kê doşt û goşt derxime. Min carê va piyê xwe helmala û wanî min hişka carê destê xwe lê xist. Pênc deqa min tiliyê xwe wanî tev şewitî. Germ e keliyayê. Min taqek dest min ket. Taqekî dîk min derxist min dî îşê min wanî xerab. Taqek yanî hêtek. Hêtek yanî. Min derxist. Lew dû re min got hela binê ku hestîfek dest min nakeve tema berê got nalê bergîra li serê hesinekî ew digot qul na nalê bergîra. Nalê bergîra. Bi çokî de ew dikirin û mîx dikirin. Pê or mor kozi mozi derdixistin te got erê. Ji wî re digotin hestîf. Erê. Hestîf hema nalî bergîro ma hestîf dest kesî nikaw bikiriya. Tune û. Lê nalî bergîro ke bi serî çokî dixistin û a pê ordi mordi derdixistin. Min destê xwe kûrkarî min dest dor xwe re biz kir wela hestîf dest min ket. Hestîf dest min ket min bera biroşê da bi rû biroşê da yawaş yawaş derxist min qutkê min jî qilçixê sap Yani gomlegê te. Erê gomleg di xwê de tev ev bînê xwê me nikonî. Min erdê li ber biroşê hinda tendûrê rêxist û Erê. û min goştê xwe derxist kirê derxist kirê. Yanê min ya yek û ya du diyê wanî tê de hiştin min cilqê xwe tev derxist. Tev derxist ez hatim. Me xwar Hec Hemedê me rehmetî xwe dirêj kir û kumî ser çavo ro û got sifte qeherî got te ji ku aniyê lo min were bixwe dikê çûkî yanê firçakê xwe bide me. Erê. Ez wê şinda hevalê du hatin me giya xwar siweda ku me patozê xwe terika ro germ bû min dî wan terika me jî xwe terika ez çûm birazî min avê li destê îşçiyê xwe dikiyê. Min pê re min got here wîna avnê destê min kir jî. Sewê ku hewnayî zanibin ku birê min e tew qehrê xwe ne û min re min e te got erê. Erê. Neyse wanî min avnê destê xwe kir. Bûka me kulfeta birayê min a mezin min dî hat got bira got ê te hiro xwarî hîç ev xwarî li te helal be te got erê law di wir de min dî xwediyê patozê şorekê ew kir got nizan em kê çi bixwin ew te va goşta min got niha ji te re çi lazim e min goştê birayê xwe birî tu kê Lê ma min îş we hey. Ha yanê va gît ti niha ti nebû bû Seyda îna bike niha binêre goşt em to te ser hev dikine. Kesî goşt xwe Te gava berê te got ez kê qurbanê şerjê kim goştê reş min re nawe ez qurbanê xwe xwişkê xwe dim. Lê o wanî yanê wer tiştekî wanî Mesela hîn binê pir qîmet û bavê min rehmetî min çîkî binê ji çûkiya xwe de min ji gerê hez dikir. Ez gerê pir hez dikim. Ez hîn jî hez dikim. Te ji defê jî hez dikir govendê. Min ji gerê hez dikir dostekî mîna te ku dihat henda bavê min rehmetî. Rehma Xwedê lê. Digo apê German bavê min pê re digo digo filano Tu zariyê tê talê wey min re hene tu got em biguhêrin ez ê çend qurşan ser bi te dime. Yanê ez gerê hez dikim a. Erê. Te hedo ku dihate sira patozan û gamê û cercere û farfarê textiya ku lê dixist û melaxme berê didan ka û. Zad ji hev digirtin, mirîşkek şer jî dikir heşt merine her yekî çinyakî wanî digihê te guherî. Di nêv mileta ra dikir digot te re wê hindirê min hûne kir vay min jî pê pir maşûr dişixuliyam. Min digot babo tu ji bistanê duya te degişkin pera bi ser xelkê dî tu niha jî goştî xwe didiye min e digot yarû tu hindirî min hûnik dikî İşte binê tinebûn bû çira ku ez pir dişixul me. Sewa wê hawê jî goştî ku kêf xwe bixwara dayîn dida me. Dida te. Ava gî ew ê tinewinê ne yanî. Wey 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 wey. Yeke din apê Bekir te got te got rûvin miselete rezî me biye. Te got rûvin miselete rezî me biye. Te got bavo ez şandim. A tu wê bê. Erê erê bo min rezî li vê derê li hindê bo fisqê me mezin bû. Ez ser hinekî boxaz û xwarina berê tu wê me halê xwe yî baş qewî. Yanî li vê derê. Hat got yarim got rat kevina got here binê got sibê rivik û şefaqê tê pirtire dixwe. Got here qirmeliyê bibe çikî li wê derê du saç me biteqîne û belkî pir nê nêv rêz bitirse here. Ya çû min nêv wa bitihid û tirê çito zelal biyê şefaqê hini lêxistiye me rî xwe tê re binêre. Û min bin dorê bin mêwê min vez dida vez dida û qopî xwe dikire binê. Me hido jê kir û xwar hêla ku mêwê ez pak dikim. Me hê pak kir, bavê min şopa me de çû. Got yaro mere law got ribiş te çêtir e, got ribi dixwîn got mere. Erê. Yani bakî ew ê tune wîne Seydo ji bo wanî hiştim. Te li ser te li ser bazarê jî mesele got ser devçiya û zirneciya te got birê min î ji min mesir Yaşar kê bizewiciye. Mela hew çikiya dirêj e law. Ê wê jî korî bêje hema kin kin bêje. Lew no kin kin yo ne wanî hewa jî yanî nexweşekî gundî me hew. Nexweşekî gund hema hema hurmeteke rind yanî li gund nexweşek hey bavî tekê kurî xwe bizewicînê naxwazê def lê kevê çira di kêlekê de nexweş hey. Erê kêlekê nexweş. Xwedê jê razî bê. Ez jî çûm şûna ku Kê here jê bûkê wine du kurdan heme ku va karê henê ne meriya rokê pêş de dibirin. Rûyê di ku heneçî diçûn xadiyê keçikê ji heneçiya re şer jê dikirin hevnana didanê. Yanî em bêjin mala zêve rokê berî henê di kar diwirin dest xwe de. Du kar diwirin mala keçikê. Erê. Bavê keçikê jî hevkarina şer jê dikirin. Erê. Mîvanê xwe ku diçûn keçika wî hene dikirin jê re dikirine nan. Erê. Min karê xwe birin danîn orta mixurbe û yasiyane. Erê. Min li wê derê birin karê xwe danîn min got ez gewendeno bûnim. Devçî û zirnecî em bêjin. Ew mêrkana jî aciz newin belkî biqeherin. Erê sewê ku ez min got ez mecbûr bûnim. Got sorcixê hene min got sorcixa ser riyê min e. Ez vegeriyam hat min sorcixê. Ez çûm sorcixê pîrekek derket êksikek û keko ku çûne yalaxê defê ye. Erê çûne defê lê. Karî xwe dikin em mêrka. Belê ez bi rê ketim ez çûme yalaxê. Ez çûme yalaxê ku ne çûne salûcê ye. Tîp şorî tu pê çi darî ye? Ez sawa defa û zurnê darime. Tu pê çi darî ye? Motorê. Motorê cot darî ye. Motorê qarsê lê var rê jî ne duz in ku li herkî li kortekê dikeviye rado û li erdê dikeve. Axirî min berê xwe da Yasîcê. Ez çûme Yasîcê çûne def lê dikeve Yosîcê pirs dikime def ku lê dikeviyê yek duê wa de re yek duê wa de re axirî ez çûme ser. Te şop ser rast Erê çûme wê derê min got îşte hal mersele wanî siwa bûka me hê min got def û zirnê min lazim in hûn kî boş in. Got wela got em def û yekî ve hene got zirneçî tune. Erê. Got zirneçî tune ez vegeriyam hatim hatime Şêxlerê. Ez hatime Şêxlerê, Şêxlerê texsiya Şêx Husîn min girt. Li wê derê got yek li hewagê hê min got Şêx Husîn tê herî li hewagê zirnê û defê ji min re wînê heqê te çi ye? Defê zirnê wînê. Neyse mêrik çû anî ez Şêxlerê mam hat lê ez vê şorê wayîn dikin ez saet nîzikatiyê sisiyê sibê ye. Erê em hatin hev jî ji min re anî axirî me taximekî xwe def û zirne temam kir. Ê hûn kê pê çi werne eyşikê dîsa motorê cot werin. Eyşikê bi motorê em kê hido werne eyşikê. Te wana li Qarsêlê kirin tu jî dajoyê. Kirine Qarsêlê em hatin em hatin inta xaniyê lawkê Hesêlê. Erê em bên dera hanê çıkışê Gonîgê. Çıkışê Gonîgê pê re dibê xweş xweşkê diyarê xweş xweşkê. Ol wê derê bi gewendar min got çi rûştine de li wê derê min got yek zurnê xin yek defê lê xin. Bi şev saet sisê ne. Saet sisî şev. Erê. Wana dest bi zurnê û defê kir em hat wê derê nêzika Eyşikê min got bes e. Sekine. Min got bisekine bavê min rehmetî jî oda ku ma çûçika kevin heye. Kevir sawa ku sol li hêlê wê de dînin du kevir me vanî dayîne. Bergiya xwe dida wa kevira. Roketê qafîl berqî piyê. Me qapiyê xwe çit û vekir. Devçiya re te got lê. Gewendera min got holikekî lê. Tu me gewendemên devçî. Na devçî. Yani ne haşa ne got wa mêrkana pîs bikin. Ji serî me zêdetir. Devçî reşte. Karê wa mêr. Erê devçî re. Ez ez meselê din dikenime tema ez zanim ha kê bavî te çi werê sêriye. Haşa ne wa mêrka dikenime tu bêje. Min got carê holikekî lêxe. Min got holikekî lêxe. Saet çarî siwê ye bavûy raketiye. Çarî siwê ye raketiye eşkî dixew dê. A hola ser xwe bû dorxil pê sekinî. Dorxil pê sekinî û dirêja derva kir du kevirê wanî rakir got nizam vana Ama erê. Şornê ew kirin û te got erê û dewlçiyê me devçî reviyan. Devçî reviyan çûn a baba heyra qurba çû me niga viz kir çax kir ne ku pir qeheriyê pir tirsiya. Bêşala heqê xwe helal Saet çarî sibê û dev. Û êdî rew çû ênda mala Hec Mihemed xanê Hec Mihemed dar kêlekê me win. Erê. Çû wê derê Siweda berbî merbî hatin dewlçiyê me ber vê devçiyê me ber vê darine li wê derê êdî govend digeriyê xweş bû wî jî Siweda kete rê çû nê fistiqa ê nîvro bû birçî bû kê mecbûr were male. Hate mal ku gihîşte Sarûcê tala mala Qêdir min got here vaya bavê zavê ye min got ê pera pir bi wede ber vê here. Lo got wela ku malî dinê tev me de cem ber va vî nare got ke vî varî em bikuştana. Yarê me sono wê rêj lêxist rua xwe di jî lêxist pêşa leydi Dil ya te dev lêxist yarê. Lo pê me kurmê xwe vemirand êşte. Erê erê de tu pirî meraqlî wî ye tu ta kî ca de tu şopê ketiye bi motorê bi qarsêlê Saet sisiyê çarî sibê tu gehîştiye gund. O wargonî ew her însanekî Xwedê Teala xuyak doyê. Rast, rast. Bêşalê Xwedê Teala gunê me giya av ke înşellah. Amîn, amîn, amîn. Ê apê Bekir niha em mîvanê te ne. Tabî anê li vir tune. Anê li Almanyayê. Tu li vir î. Erê. Anê çiye hece tu ne çiye hece. Erê. Niyeta te hecê heye tu ney. Seyda niyeta me hê Înşeellah Xwedê qismet ke. Înşeellah Xwedê bi qismet ke hê ku yanê meriya niha xwendî min tune. Ez şerhê zikî xwe biz dikim, ez çeq dikim, ez di yek bena re min xwe hîn rind naniye talê ye ku ez rind xwe win me talê înşeellah ez ê herime û Xwedê Teala xwediya afan ê qebûl jî bike. Înşeellah, înşeellah. Bes va fikrê te hinekî yaxlî şapê vekir, kesekî xwe dor torlix wûnê talê tune. Ne'le li şeytanê kor werê şeytan me ra dixapînê. Şeytan dibêjê hîn va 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 tişta kêmayê te heye heyatê xwe temîr nekî lazim e tu nerî. Zanî nik ji bin me ra dişemitînê heya ku meriv xwe dihisê vêca emir xelas dibê. Ji bo wê jî yanî li ser vê dinyê meriv nikanê dor tortlix li goreyî şerîetê Xwedê heyatê xwe rê de bimeşînê. Înşeellah Xwedê rokê pêş de nasîbê te ke. Yanî car cara ez jî yek misilman re diwînim ya diwê ez nê mesele sewê çi heya vî yaşî tu hîn nimê nakîye ya diwê hîn di heyatê min de yek kêmayî hene heya ez wana çê nekim. Yanî mesela bi zimanê xwe belkî yek derewa dikiye haşa yek fesadiya dikiye ya yek tiştê di dikiye. Heya ez xwe çê nekim ez dest bi nimê nakim. Va gorişeke yaxlîş e. Înşeellah nimê bikî nimê te çê bikî. Tu herî hecê hece înşeellah te çê bikî. Xwedê nasîbê te kê jî ê misilmana giya kê jî înşeellah. Tabî di vê ortamê de na hîro mesele li Xezzê di ser misilmana de ar dibarê ye. Du milyara zêdetir misilman li ser rûyê erdê hene. Li wê derê 10 milyon nifûsê xwe hene Îsraîl bi çavî va misilmana va dinêrê ye. Xûnê wana dirjînê ye kes dengê xwe dernaxê ye û ji nifûsê Îsraîl zêdetir heciyê me niha li hecê ne. Yanî yek tiştê wanî jî hene tabî meri car cara ji dinyê sar divê meri divê li dinyakê ku bewik têne qetilkirine ew zarokê dergûşê di lendikê de bêşîkê de ku bomba di ser wan de dibarine em jî xwe malê ser piştê dirêj dikine se yaw va çito îmanê me car cara em vê tiştê ji xwe pirs dikin Xwedê nefsa me giya îslah bike. Ew misilmanê Xezziye di wê tengayê de jî rokê pêşa ji wê tengayê derbixe înşeellah. Lê mesela apê min î Bekir te Ewropa pir diye, li Ewropê dilopê xûnê narje ha. Dilopê xûnê narje. Got çiqasa xûn tê rijandin gî di nav misilmana de ye. Te va xwe jî te dî. Erê boyê ew ê digo Seyda xwendiniya min tune. Min hîn goyane ez ê gerçek vê şorê ez ê bi xwe. Ji xocakî tu pirs kime xoce jî hatiye talê tu seyday ez yê ji te pirs kime. Destê te radiwîsin. Yanê bo çi re yanê ez divêm ku tiştek li ser me tune ku me zulmek nekiriye yanê va çi re va xûna îllam tim di ulka îslama de dirjê ye. Erê erê di nav misilmana de apê min î Bekir sebebê vê ye pir in. Em li ser sebebê vê bisekinin heya siweda em nikanin sebeba xelas bikin. Ya ewil ya siftê welleh sîstemê me ne tu sîstem e. Yanî sîstemê welatî min ê gotê de yaşamiştim, sîstemê Siûdiyê, sîstemê Îranê, sîstemê her kesekî. Mesela binêre li Filistînê mesela va xûna nêrijandine. Mesela bi destî Îsraîl va xûna tê rijandine. Îro viqasa misilman hene kes nikanê mesela meydanê ji Îsraîl re bixûnê, kes nikanê du şorê tel jê re bikê. Yanî hîro ülkeke Îslamê ku destî xwe, gurmikî xwe, kutê xwe li masêxê jî ti fayda xwe tune, ti giraniya xwe tune. Sebeb çi ye? Kafir alemi dişixulê ye. Saxlem dişixulê ye. Mesela Îsraîlê va binêre ya ekonomiyê xwe çi qasî quwetlî ye, îqtisadê xwe, eskeriyê xwe, yanî ekonomiyê xwe çi qasî xurt, çi qasî mezin e. Ê qaîdeke Xwedê hey li ser rûyê dunyê got kî bişixulê Xwedê bi wan de. Va zalim oxil zalimane dişixuline. Destê xwe nakine qirikê hevdiyê, li ser teknolojiyê dişixuline, li ser bîlimê dişixuline. Sewê ku em bêjin mesele ülkê xwe, welatî xwe hîn mezin bi wê, hîn xurt bi wê. Dişixulin û dişixuline, ji welatî xwe re neyxwayînin. Hema mîro bi misilmana va dinêrin. 27 sed dewletê Erebayê misilman hene yew serî wan giya hatî firotan apê Bekir. Giya hatine firotane yekî misilman tune yew li serî dewletê Ereba tune yanî ha. Em îro mesela bi sîstemê xwe va dinêrin yew sîstemeke saxlem di nav misilmana de tune. Yanî sîstem nêlê tabîr caîz e se dirnaxê me dirêj bûye. Sîstem nêlê. Sîstem dê destê xwe tim di qirikê hev kin, tim bi hev re uğraşmış bûn, tim bi hev re munaqaşê bikin, yanî bira sixinti ji nav we dernekeve. Her carekê bi hawiyekê, sixintiyekê çe dikine nav me. Mesela ez negehîştmekî, tu gehîştîkî, çel pênceh salî berê li vî memleketî sax, sol, dawasiyê çiqasa xortê me hatine kuştin. Paşê çi bû? Kürt, Türk dawası derket, çiqasa xort hate kuştin. Yanî got niha van sixintiya xelas bûyê, vêca kê sixintiyeke din di nav me de derbixine. Bi destê dijmina, bi destê dewletê kafira, bi destê zalim kurê zalima fîtneyên wanî di nav misilmana de têne avakirine, têne derxistine. Ê em çi dikine li qarşî va fîtnana? Em jî hîn arî wê fîtnê gur dikine, hîn geş dikine, ber bay wan dikevine. Em nawêjin heya vê royê me ne xwend, me ne îslam xwend, me ne dinya xwend. Lazim e em hêdî berî xwe bi xwendiniyê de kin, berî xwe bi teknolojiyê de kin. Yanî lazim e em hêdî destê xwe nekine qirikê hevdi, hema ku çiqasa bela û musîbet di serê me de tên, em hîn jî ji xwe re parekê jê hisekê nastînin. Yanî em hîn jî hişyar nawin ji xwe re îbretekê jê nastînin. Te vê ca mesele Selaheddînê Eyûbî, Xwedê jê razî bê, gotineke xwe xweş hey, di wê ew kesê bi dostê xwe re muneqeşê bikin, zemê newinin bi dijminê xwe re cîhadê bikin, bi dijminê xwe re herbê bikin. Yanî em hîro misilman bi hev re munaqaşê dikine. Me giya destê xwe kiriye qirikê hevdî ye. Ji bo wê jî Îsraîl bi çavî me ve dinêre vê xûnê dirjînê sewt ji me kesekî der nakeve. Çunki ku îmkan hewê se berê em ê hevdi pak bikine. Yanî va dewletê misilmana ê hevdi pak bikine. Yanî ez çi bêjim? Xwedê nefsa me îslah bike, em e cahîl in, me pişta xwe da Quranê, pişta xwe da sunnetê, ez kanim bêjim ava sîla Quranê li me ketiye. Hem ava yöneticiyê me, yönetici, yanî ekserî va dewletê ereba xwediyê xwedî bîrê petrolê, sîla Xwedê li wan kevê, wana hatine firotane. No Seyda tiştekî din jî li vir heye li ser va gotina te niha barê xwe pê de niha li aylakê de em bên sê birane çar e ya xwe diku pênc in. Belê. Te got erê barê xwe pê de here topluma wa bira binê ku yekî tenê çar darine cem heve yek pir cem wa her çaran naşixuliyê hewa bi şopê malî dunyê ketiyê binê. Ma çi re yek nerin, du du nerin, sisê nerin, çar rin nabin. Rast. Em niha çikî qinaet û qinaetê ma kêm e. Yanê qinaetê me niha çi kêm e? Niha ku mesela li Filistîn dixine ya ku em ran meriya li pê bisekine li xwe here bêjte va heqarete duyê va feqîr fuqarana. Misliman in, birê me ne viqe zehf û zêj tê kuştine. Çarê cîranê min qet dîrek û mesela hevalê te meriyê rewanî bikine. Va Xwedê zane perak ji vir standiye ha faydê xwe ji vir tê loma la û dikujine hişte li feqîr fiqare dimirine faydê min çi jê tê. Yanî kê çi fayda min. Va nefet e te got nêv îslama de jî te dî ku dewlet dibin Çi dibe ku te dî kîja dewletê pir ji nefetê re hez kir hewa bi ser nakeve. Ser nakeve ê em ser jî nakevine. Em ser jî nakevine. Em ser jî nakevine Xwedê nefsa me îslah bike înşellah. Apê min î Bekir em ji te re teşekkür dikin zor sipas dikin mala te ava bin. Te ji me re yek sohbetê xweş kirin. Ji sohbetê te jî me îstifade kir mala te ava bin înşellah. Ê ku hatî bîra me me ji hevdu re gotin bereket bêsin hîn denge mengor şûnê ye ku yanê salê min ku çito yanê min çê û xerab fehm kiriye ku min çi kiriye jî hingî tê bîra min e bereket bêsin hevd dosin vê salê. Elhamdulillah. O xweş in. Wey Xwedê serazî ya pê Bekir. Dibe Xwedê û pêxember te rû. Musulmanê ezîz ew kesê Va sohbeta me guhdarî kirinî, sêr kirinî. Xwedê ji we jî razî bê, mala we ava bin înşeallah. Ku hûn hez dikin em hîn sohbetê wanî pir bikin, pir misilmanê wanî ye şeba û însanê xweşik e dinya diyî ji we re bikine mîvan. Hûn jî ji tecrûbê wan, ji heyatê wan yek nesîhetê xwe bistînin. Lazim e hûn jî hinekî destegekê bi me din înşeallah. Ku hûn jî kanin se zehmet navê se vê sohbetê me li ser hesabê xwe yê sosyal medyê par vekin. Alemê pê bihisînin mala we gişa ava be înşeellah. Silav û rêz û hurmetê xwe ji we giya re dişînim. Emanete Xwedê bin, bimînin xêr û xweşiyê de.